Li Goristana Şehîd Refîq li gundê Metîna termê 10 şervanên Hêza Sûriya Demokratîk, QDS, hatin oxirkirin. Di şerê rizgarkirina gundê Meryemînê yê girêdayî Efrînê de şeş şervanên Ceyş es-Suwar û çar şervanên YPG û YPJ jiyana xwe ji dest dan. Merasîm ji Nexweşxaneya Evrîn ji bajarê Efrînê dest pê kir û bi girseyek gelerî ber vî gundê Metîna çû. Di merasîmê de Hevserokê Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM'e Îlham Ehmed li ser tevlibûna xwîna pêkhateyên Kurd û Ereb di vê şerî de axivî. Dikeve merhelakî ji bo ku em bikaribin Sûriya Demokratîk ava bikin ketiye merhelakî wiha de. Ji bona vê di nav refê şehîdan de hevalên şoreşger ê ku ji bajarê Humsê hene, ê ku ji Mari'ê hene, ê ku ji Efrînê hene û her wiha di nav refê şehîdan de, di nav refê şoreşgeran de ji hemî bajarên Sûriyê yê dîtir hene. Ev tê çi mane? Tê mana ku êdî şoreşa ku li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir, şoreşek heqane ne. Li gorî agahiyan, hemû şervanên jiyana xwe ji dest dane, rastî kemînekê ji aliyê Ehrar Şam ve hatibûn. Ji aliyê xwe ve Serokê Desteya Berevaniyê Ebdû Çîlo di axaftina xwe de li ser girêdana komên îslamî yên tundrew bi dewletên derdorî tekez kir. Van DAIŞ û Cebhut Nusra dikin. YPG li Rojava şerê dewleta dike hevalên hêja Qeter û Siûdiye û dewleta Tirkiyeyê. Li ser bedenê termên wan bandora eşkencê hebû û yek ji endamên Ceyş es-Suwar bê serî hiştibû. Bi navê pêkhateyên herêma El-Şehbe Cemel Elo li ser şerê di vê herêmê de tê çêkirin, her wiha komkujiyên li dijî xelkê herêmê wisa got. Her kes îro li ser wî tê xwestin ka çi qasa kanê xwe îfade bike. Ji bo kuştin û lêdan û tunekirinê. Diyar e gelê birûmet. Şer e, kuştin e, serkeftin e, qirkirin e, rojên hebûnê û nebûnê ne û nivîsandina dîrokek nine ji gelê Kurd re. Bi navê Yekînên Parastina Jin her wiha Ceyş es-Suwar berdevkên wan axivîn. جبهة النصرة وأحرار الشام الذين أتوا للقضاء على. Berê Nusre û Ehrarên Şam yên hatî bo jinavbirina dilê îmandara li Sûriya. Ew ên qurbaniyê didin bo berevaniyê ji şerefa xak û miletê xwe. Bi hîviya Xwedê mezin dê her şerî bikeyn ta serkevîn û hemî kirêgirtiya ji Sûriyayê derbêxîn. Emîna Misto, Dengê Amerîka, Efrîn.